Kar û kesabeta hindek medyayên navxweyên Kurdistanê ya bûye çawaşekarî. Eger şaşiyek bît, kêmasiyek bîtin, yekser sîçê hikûmeta Herêma Kurdistanê ye. Lê eger başiyek bît, avedanî bît, serkeftin bît, xêrek bît bo vî miletî, hikûmeta Iraqê ye. Ev e karê hindek medya li Kurdistanê. Me Kurda gotineka hey dibêjîn, eger deskê bivirî dar nebît, darê nabirît. Kî dişêtin rêgiriyê vê çawaşekariyê bigirîtin, bi taybetî ev medyayên heneyên ku zêdetir dengê dijminan xizmeta dijminî dikin li Kurdistanê? Ji Hêjayê Hekar Findî, çavdêrê siyasî ji Dihokê dipirsim. Hêja Hekar, tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Cenabê we jî akedar e weke hem bînerek li Kurdistanê ka hindek medya çawa çi dikin, çawa xwe disojin, çawa nerastiya dibêjin tenê bû xatira hindek bînerên nerasteqîneyên ku di dilê wan de kerb û kîn û bêwîjdanî hey li xwe kom bikin. Peyama hewa weke çavdêrekê siyasî bû van medya çi ye û karîgeriya van cûre medyayan li ser civakê Kurdistanê, pêşveçûnên Herêma Kurdistanê çi ye? Belê, spas bo hewe. Bi rastî mixabin min nevêt ez vê vê rista henê bêjim lê mîdya me bi kartêkirina bijîn siyasî bîtin yan ji nezanîna civakê bîtin me welê kiriye niha me tiştek nehêla navê wî em bêjîn nîştîman yan welat yan hestkirin bi vî welatî yan girêdanekê vî welatî ve. Ev e hemî ji derendamê derencamê wê şaşiya karînana ragihandinê ye Eva em arastey hawlatiyê xwe dikeyne ve. Mixabin em hemî tiştekî bînîn ku em di azadîn. Bila em ji bîr nekeyne ve li çi dinyayê, li çi welata, li seranserî cîhanê em bîjin anê li dinyayê hemiyê tiştek nîne em bîjînê azadiya reha ya ya mutleq ya ya bê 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 sinûrkirî. Lê em em li Kurdistanê heta nûke em wî têgehî negehiştîne ew dem em bîjîn mîdyayeke azad me hebîtin Ramana wê nadetin ku ez çi pîroziya li pêş çavê xwe nebînim yan ez çi hêlê sor pêş çavê xwe nebînim. Min divêt ez pirsyarekê arasteyê hewe û hemî wan dezgehê dîtirê bikem eve bo min bes hindek hêlê sor bibînin ku mîdya behs lê neketeve. Serkirdêt siyasî bin, kêşêt nîştîmanî bin, girêdayî axa welatî bît, asayîşa vê vê devera me bît ya herêmê bîtin. Tiştek me nehêlaye em bêjîn eve hêleke yan xaleke nabîtin em behs lê bikeyin eve ji ber ku eve kartêkirina wê li ser me hemiyan e. Lewa jî em nûkeyê dibîn nevek hawlatiyê me bi giştî ku çi girêdaneke wisa bi vî welatî ve nemaye yan hestkirin bi nîştîmanperwerî û welatperweriyê ve nemaye ve. Ne me milet hêla ne me welat hêla eve xir derencamê nezanîna bêjîm karînana ragihandinê ye ji layê hindek Layenê siyasî ve. Mixabinî ve roj bo rojê em ê kartêkirina wê, em ê ji nifşekî bo nifşekî em ê pitir kartêkirina vê vê mîdyaya şaş ava tête arastekirin bo bo xelkekî em ê kartêkirina wê û derencamê wê em ê Baş e hêjayê hekar findî. Te amaje bi gotineka kurdî kir min jî. Belê, belê kerem ke. Belê. Min jî divêt ez gotineka diya kurdî li ser wê axiftina te zêde kem ev e. Me gotineka ye bêjîn eger min birayê xwe nevêtin ne min bo hevsî xwe cîranê xwe min nevêtin. Min bi xwe nevêtin. Bila min ji bîr nekeyn ev e. Me çend kêşe hebin. Digel çi layenê siyasî? Ez ne berevaniyê ji layenekê siyasî dikem yan ez dijatiya layenekê siyasî dikem. Tişt çi hebîtin navbera layenê siyasî de Pêdiviye di nav vê çarçovê cografiyê Herêma Kurdistanê em bîjînê di vêrê de bimîn te ve. Em nehêlîn destê kesey bigehine nav destê me de. Ez nimûneka dijî bo te bînim. Eger em xêzanekê wek nimûne werbigrîne ve xêzaneke ji du kesa bî em bijîn hevjîn û hevjîna wî bîtin. Eger ew nihêniyê xwe an gotin û arîşê xwe yê di nav mala xwe Bene dev cîranê xwe, bene dev birayê xwe, bene dev kes û karê xwe, dostê xwe, her kesekê dî dê bi çavekê dî sehkete wa, bi çavekê sivik dê li wana nêrîtin. Dê şên destê xwe kene di nav mala wa de her demekê wa bivêtin. Lê eger ew ê malê sereray çendîn kêşe hebin û ku di waqiîş de em em gelek tişt samê dibînîn. Bîtin xêzanekê bi sedan kêşeyê heye nav mala xwe de. Lê kes tiştekî ji wan nizanîtin. Kes neşitin destê xwe dirêj kete nav mala wan behsê êkê ji endamê di xêzana wan biketin. Bo çinkî wana rêk nedaye behsê li wana bikete be. Lê ew wextê demê ew her du kes gehine di mala xwe de kêşe hebin ew kêşe di xwe wekî xwe bila çareser bikene be. Heman tişt bo me jî me çi hebît em nabêjin me kêşe nînin. Bît me kêşeyê te me me milmilanêya hey layenê siyasî ne mafê wan e her kekê wekî xwe kar biket û bigehîte desthilat û desthilatê werbigirît lê bila em rêkê nedeyne yê dervey herêmê ku destê xwe di nav kar û barê me de werbidin. Belê. Baş e. Gelek caran Serokwezîran Mesrûr Barzanî bi xwe tekîd li wê çendê kiriye ku hemû dam û dezgehên hikûmetê, hemî wezaret bi hemî rengekî hevkar û harîkar bin bi gehiştina zanyariyên rast û dirust bi medya û hemî rojnamevanan. Ev e ya hatiye êklakirin. Lê bi re'ya te ev medyayên vî rolê xirab digêrin di pirsên niştîmanî de, di rastiyên li vî welatî çêdibin, di kirêtkirina welatê me de, ji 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 mezinkirina eyb û aran. Bi re'ya te divê çawa rêgirî lê bihête kirin? Baştirîn rêçare çi ye? Tu zanî arîşa me yan em bêjin arîşa wan saziyê ragihandinê ne di wêrê de ku zanyariya bi dest xwe ve nayêxin. Zanyarî ez dibêjim ne hin me hin ew zanyariyê nihînî nînin ku em gelek veşêrîn. Bîtin hindek xalit taybet da nebîte ve. Arîşa wan ne di wêrê de. Arîşa wan a tenê şikandinê de ye. Arîşa me ya mezin tizirkirina me de ye. Em vî welatî bi layenekê siyasî ve girêdayîn an bi kesayetiyekê ve girêdayîne ve. Em nabêjin ev welata welatê me hemiyan e. Gemiyeke em hemiyê tê de. Kî taj û carê bila paj û tin heta min digehîne bine ciha xwe em vê qonaxa xwe derbas dikin digehîne bine ciha xwe. Kî taj û bila paj û tin. Lê eger ez ji ber ku ew ê vê gemiya me taj û tin ez rabim vê gemiyê kunkem û bin av bît û niqo bibîtin dê em hemî têk de çîne ve. Dê bin av bîn. Arîşe ne wêrê de ye. Arîşe tevkîra me de, hizirkirina me de ye. Em wekî min gotiye em welatî layenekî siyasî de yan kesekî de dibîn neve. Arîşe ne wêrê de ya çêtirê ya durustirê ew e. Me bît berî çend saleka jî min berî nûke jî behs kiribî de ve. Me arîşeka an bijîn valatiyeka yasayî jî me hey rastî mixabinî ve yanî 92 heta nûke ev serê çend salan e. Me tenê yasayeka rojnamevanî heye. Tenê girêdayî karê rojnamevaniyê ye. Karê medyayê bi giştî bi xwe ve negirtiye. Ne sosyal medyayê bi xwe ve digirîtin. Wek ragihandin ez dibêjim. Me, me yasayeka taybet heye bi biya vê peywendiya ve wana bes ne wek medya em bijîn ya ya dijital û sosyal medyayê. Ne me yasayeka ragihandinê bi giştî heye ku televîzyon û radyo bi xwe ve bigirît. Ne me saziyek heye em bêjînê çavdêriya ragihandinê bi giştî biket ev e. Bes min divêt ez vê xalê ron kem. Demê em bêjin çavdêriya medyayê bête kirin giştî çi rojname bin, televîzyon bin. Mebesta me pê ne sansor kirine. Hemî welatan, hemî cîhanê hindek xalê heyî nabît medya behs biket ev e. Ez min nimûneka yê digel min bi xwe de çêbûye ve. Li welatê hindê her kesekî yê azad e biçite wêrê bo hindek kara seredana wêrê biketin ez wek rojnamevanekê çûyme wêrê. Destûriya daye me xul vêrê em bêjîn berî em em beref welatê hindê biçîne ve destûriya daye me ku li wêrê eger ev amîrê televîzyonî û kamêre û çin em digel xwe bibeyne ve û daxilî wî welatî bibin û bo wî karê me wî dikirî. Êkê ji xala nabîtin tu xalê wana hêt lawaz ev dibîjîn Taxit hejar yan ew kes li ser cada dinivneve. Êk ji wan xala li def min e heta nû kew destîrî. Naçê bîtin tu tu wan dîmena taswîr bikey tu belave bikey ve. Ez wek hikmetînî dibêjim. Min dibît her kesek çi sosyal medya de wan dîmena belave ketin û û bigehne hemî cîhanê. Bes ez wekî welat û dewlet û hikûmet û yasa dibêjim. Madem destîrî daye min her wextekê min ew dîmane taswîr kiriban da sizayê xwe wergirim dibît ez ji wî welatî hatba me derêxistin yan hatba me dadgeh kirin. Em jî pêdivî hindek xalay ne bo me bêne destnîşan kirin. Hindek pirsê heyn pêdivî naketin yanî şikandina êko du em em vî welatî bişkênîn yan em vî welatî. Sivik bikeyn û lawaz bikeyn pêxemet hindek bêjin milmilanê siyasî yê ku piştî hîngê yan bêjî em piştî fetrekê yan piştî demekî taybet em bêjin demê hilbijartina yan tiştekê milmilaneyeka taybet çêr bîte ve em demê ew dîmahî kirêt em van kêşet henî jî dîsa Başe hêjayê hekar findî te amaje bi xaleka giring kir di axaftinên xwe de rolê medyayê li Kurdistanê hindek medya karesatbar e ku hestê niştîmanperwerî, întîma, li gel gencê vî welatî nehêla bo vî welatî her çi eyb û ar e teqiya, her çi başî ye veşart. Gencê Kurdistanê, civaka Kurdistanê çawa dişêtin bihête hişyarkirin ji van metirsiyên li ser mejî û saykolojiya civakê me bi berdewamî dihêne kirin. Mixabin min min got Ragihandim giştî kartêkirinê li hemî civakî diketin. Yanî heta ku em bijîn di serederîkirina me de, di zimanê me de hatiye guhartinê, cilkêt me de kartêkirinê li me diket. Eger rojekê ne duwa sêya dê herê li min ketin. Bo piştêngê li nifşê nî têrê diketin. Min destpêkê jî amaje pê kir. Nifşê nî dibît gelek ji dîroka xwe nizanî. Dibît hêşta Ew ew têgehiştin û pêgehand nehatiye pêgehandin ku hemî tiştekî başî bizanîte ve. Çavê wî yê li mîdyayê, bi taybet jî sosyal mîdyayê em bijîn kar têkirinê dikete ve. Mixabin xaleka giring ez dê bêjim, mixabin, mixabin, mixabin dezgayê me yê mezinê di ragihandinê xwe tîne astê nizmê sosyal mîdyayê. Ne sosyal mîdya bilind kiriye gihandiye astê yê wê saziya ragihandinê. Em çi dikeyn? Di ragihandinê de em dê hewl deyn tiştekî bo sosyal medyayê dirist bikeyn da belave bît nav xelkekî de bigehîtê. Em we nakeyn, em tiştekî welê bikeyn sosyal medya me bilind bibîtin, em xelkekî pê bigehînin vî welatî ve girêdeyne. Nisbet xaleka dîtirê te amaje pê kiribû. Mixabin di ragihandinê de bi giştî de em bi çîn çi tiştekê lawaz em wî nîşa xelkekî dideyne ve. Çi nedadiyek rast e. Erkê serekî ragihandinê ye gilew gazindê di xelkekî diyar biketin de hikûmet bû çareser biketin lê ev e ne wî şêwazî ez biçim çi nedadiyek hebîtin yan tiştekê Bijîn serpîçeyeka sada û sivik bîtin, em nedadiyeka mezin diyar bikeyn û bo xelkekî bijînê ev e welatê te ye, ev e hikûmraniya te ye, ev e rewşa te bi giştî ye, em welê bikeyne ve wî hest nemînîtin, wî girêdan vî welatî ve nemînîtin. Berova jî em bîjîne wî wî hawlatî ev e mafê te ye, vêtin bo te dirust bibîte ve. Em nebîjînê Ev e welatê te hosayê bê serûber e, ev e serkirdayetiya te ye, ev e mezinê te ne, ev e welatê te ye. Ne, ne bi vî rengî. Mixabin, wekî min gotî me arasteyeka dî û me rexekê dî da birî, me werê kirî kartêkirineka gelek gelek nerîniya li me kirî. Li serkirde, li ax, li ala, ji şanaziyên welat, Mîdya dişêtin rolekî erênî bigêrîtin ji guhertina mentalîtî û saykolojiya civakî bi taybetî nifşê nû derheqê gel û welat zêdetir bi rêzgirtin bin, zêdetir rêzdar bin, zêdetir şanaziyê pê bikin û berûvajîrî nûke jî karê hindek medyayê bû armancên berûvajî û li ser xeta dijmin diçin bi heman rêkê. Peyama hewa gihişt hêjayê Hekar Findî çavdêrê siyasî ji Dihokê. Gelek spas.